Guhertina demografîk li Efrînê saziyeka hiqûqî avakirina dagirgehan bi belge dike. Ji bo koçberkirina Kurdên ku şêniyên resen ên Efrînê ne û rûniştandina proseya guhertina demografîk li Efrîna dagirkirî, planên Tirkiyaya dagirker û komikên çekdar ên girêdayî wê bi lez û bez didomin. Herî dawî, rêxistineke hiqûqî ya Sûriyeyê hûrgiliyên projeyeke avakirina dagirgehekê li Efrînê bi delîl û belgeyan pêşkêş kirin. Rêxistina Sûriyeyiyên Seba Rastî û Dadmendiyê di raporeke xwe ya taybet û berfireh de behsa projeya avakirina dagirgehekê li bajarokê Kefersefrê yê Cindêrsa Efrînê kir. Raporê, hevkariya di warê guhertina demografîk a di navbera sê saziyên mirovî yên Ixwan El Muslimîn, Tirkiya û çekdarên cîhadî yên opozisyona Sûriyeyê de derxist holê. Proje çawa çû serî? Sala 2019 Rêxistina Ehsanê ya bi Hawarçûn û Geşedanê bi alaya Semerqandê ya girêdayî Tirkiyeyê re li hev kir ku dagirgehekê li bajarokê Kefersefrê yê Cindêrsê ava bike. Bi hevkariya Rêxistina Navborî û Rêxistina Şamê ya Mirovî, Rêxistina Rehmeyê ya Navdewletî Kuweytî û bi serpereştiya Waliyê Hatayê yê Tirk Rehmî Dogan, ev dagirgeh û heşt dagirgehên din li Efrînê hatin avakirin. Ev dagirgeh li jora bajarokê Kefersefrê li ser cihekî bilind ê bi navê Çiyayê Şewitî hatiye avakirin û ji bo avakirinê van rêxistinan û çekdarên opozisyona Sûriyayî gelek dar li deverê birîne. Li gor rapora Rêxistina Sûriyayiyên Seba Rastî û Dadmendiyê, Rêxistina Ehsanê 247 xanî di wê dagirgehê de ava kirine. Rêxistina Ehsanê bi çekdarên opozisyona Sûriyayê ya girêdayî Tirkiyeyê re li hev kiriye ku 40 xanî bide çekdaran û xelkên Heleb û Idlibê li xaniyên din bi cih bike ku ji xwe Ev plan çû serî. Rola Encûmena Xwecihî ya girêdayî Tirkiya ya dagirker. Rapora Rêxistina Hiqûqî balê dikişîne ser Encûmena Xwecihî ya Efrînê ku girêdayî Waliyê Hatayê ye û fermanên xwe rasterast ji Tirkiyeyê werdigire. Karmendekî Rêxistina Ehsanê ji Rêxistina Hiqûqî re diyar kiriye wekî ev dagirgeh bi erêkirina Encûmena Xwecihî ya Efrînê hatiye avakirin. Her wiha eşkere kiriye ku her çendî Kurdên Kefersefrê bertek nîşan dane, ev dagirgeh bi zorê hatiye avakirin. Li gor raporê, Encûmena Xwecihî ya girêdayî Tirkiya ya dagirker soz daye ku belgeyên milkaniyê an ku qoçana kesk a xwedîtiyê bide dagirkerên ku li xaniyên dagirgehê hatine niştecihkirin. Bi nêrîna te, Kurd çawa dikarin rê li pêş van projeyên dagirkeriya Tirkiyeyê û opozisyona Sûriyayî bigirin? Û ev dagirgeh dê çi bandorê li siberoja Efrînê bikin? Nêrîna xwe bi me re parve bike.